Ez ronahiya dinyayê me. Her kesê ku li pey min were, tu caran bi tarî ve dinaçe, lê wê bibe xwedî ronahiya jiyanê. Tu şadeya xwe dikî, şadeya te ne rast e. Heke ez bi xwe şadeya xwe bikim jî şadeya min rast e. Çimkî ez dizanim ku ez ji kû derê hatim û diçim kû derê. Lê belê hûn nizanin ku ez ji kû derê têm an diçim kû derê. Hûn li gor ku çav dibînin hukum dikin. Lê ez li tu kesî hukum nakim. Lê heke ez hukum bikim jî hukumdariya min rast e. Çimkî ez ne bi tenê me, ez û bav ku ez şandime em bi hev re ne. Bavê te li kû derê ye? Hûn ne min nas dikin ne jî bavê min. Heke we ez nas bikirima, wê bavê min jî nas bikira. Ez diçim û hûn ê li min bigerin û hûn ê di nav gunehê xwe de bimirin. Hûn nikarin bên cihê ku ez diçim. Hûn ji jêr in, ez ji jor im. Hûn ji vê dinyayê ne, ez ne ji vê dinyayê me. Ji ber vê yekê min ji we re got, hûn ê di nav gunehê xwe de bimirin, heger hûn bawer nekin ku ez ew im. Hûn ê di nav gunehê xwe de bimirin. Tu kî ye? Min çi ji we re got? Ez tam ew im. Gelek tiştê min yê ku bona we dibêjim û yê ku we derast bikin hene. Lê belê yê ku min şandiye rast e û ez tiştê ku ji wî dibihîzim ji dinê re dibêjim. Dema ku lawê mirov hilbidin jor. Bi çaxê hûn ê fam bikin. Ku ez ew im û ez bi xwe qet tiştekî nakim. Lê belê bav çawa ji min re bêjî ez wisa dibêjim. Heger hûn gotinê min de bimînin hingî bi rastî ji kêw şagirtî bin in hûn ê rastiyê bizanibin û rastiyê we azad bike. Em ji sûleleta Îbrahîm in û me koletiya ti carî kesî nekiriye. Çawa tu dibêjî hûn ê azad bibin? Ez dizanim ku hûn ji sûleleta Îbrahîm in. Lê belê. Hûn li kuştina min digerin ji ber ku hûn di dilê xwe de cih nadin gotinên min. Ez tiştê ku li cem bavê xwe dibînim dibêjim, hûn jî tiştê ku ji bavê xwe dibihîzin dikin. Heger hûn zarokê Birahîm ne, wê mîna Birahîm bike. Lê niha hûn kuştina min digerhin, mirovekî ku rastiyê ji we re dibêje. Tiştê min ji Xwedê bihîstî. Çima fêm nakin tiştê ku ez ji we re dibêjim? Ber ku naxwazin bibînin gotinê min. Bavê we şeytan e. Ew qatil e ji destpêkê ve. Ne di rastî de û rastî nava wî de tune. Ji min hûn bawer nakin ji ber ku ez rastiyê dibêjim. Bi rastî, bi rastî ez ji we re dibêjim. Ê ku gotina min bigire ew qet mirinê nabînî ebed. Ma tu ji bavê me Birahîm meztirî ê ku miriye? Bavê we Birahîm da kêfxweşî û lotka. Li ser roja min. Te Îbrahîm dît? Bi rastî, bi rastî ez ji we re dibêjim, berê Îbrahîm ez hebûm.